Silav û rêz, hevalêt hêja û berêz, hêvîdar im hîn hemî baş bin, silamet bin, xişkêt min, ezîzêt min, birayêt min. Dubare hatine hizûra hewe, dubare hatine di xizmeta hewe de û çendîn babetên nû, wênên nû, her wisa vîdeoyên nû dê biha pêşkêşkên gel. Gelek zanyariyên giring ku ewe tijara gulê nebibît. Hevalê têja xîşkêt min, ezîzêt min, birayêt min. Babetê me li YouTube'a tevda Press Plus pexş dibît û li accountê min Mekî Revend li Facebookê. Hêvîdar im bibine bîner. Hêvîdar im share bikin, like bikin. Vîdeoyek me ya amade kirî dê nûke lê deyî bihewa. Ew jî çend kurte vîdeoyek in bo me hatîn ji layê bînerê me yê hêja ve û gelek ji wan jin in û li Barzanê dihinartîn. Em dê bihewa lê deyin û dê paşî vegerîne ser babetê xwe. Şêrken, şêrken, gelê xwişk û birayê dêja xweştirî şêrken, şoreşa me berdewam e. Wellahî wellahî jinê jinê devera Behdînan gelek gelek cesarettir ji zamanê devera Behdînan. Yanî ev tişt çi ye? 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 Şêrken, şêrken, gelê xwişk û birayê dêja xweştirî şêrken, şoreşa me berdewam e. Şêrken, şêrken, gelê xwişk û birayê dêja xweştirî şêrken. Em diavîn. Hindê avê diavê bes divê tu jî rabî, divê tu jî bav bî, divê tu jî bêjî min qebîl nake vê zulmê, vê tehdayê. Walla şû dawa hikmet nîne, walla şû dawa hikmet nîne, wallahî Mesûd Xwedê heqê te şivaniye, şivaniye. Te bene Barzan, Rêzan, va gunda te bikene şivan. Wallahî heqê Mesroyî ewa bîte heresê motorê avê. Yanî şûlekê xirabî nê kiredîne bes Xwedê Mesrû bondê başe. Mesrû şerwalekî bikene pê û qemîzekî yê yê ber bidin û çî motorê avê her keto vemî. Car motorê kehrevê. Yanî yanî ne hikmetê ne berê Xwedê bes. Tu hindiyê bêdeng bî dê eva çek û çav serê te de. Werin te biwarîn bê ewan gulên nêw guhê te wa dikerin û guhê xwe nadenê jî. Guhê xwe nadenê bi wan ne a girîng e. Tu hindiyê bêdeng bî eva dê mafê te qûn. Dêre em dê şibhê ji dev xwe beyn. Hevalê pêşa şêrken şêrken keyfa me gelek hat peqî ew roj hat Amed miyay ew roj hat Amed miyay. Gundiyê bêdeng bî dê em pêrê dê heremê çi te bîsta û 25 a. Gundiyê bêdeng bî dê bermîlê neftê nîva sîpa dikir 150 hezaran firoşin. Û di her mitrekê bi 40 dolara difiroşin, 40 dolara difiroşin, gujmê para hemî keta 120 milyon dolar. 120 milyon dolar dê bigire gemce kete berîka xwe da bo firotina wî erdî li ser xelkê mitir 40 dolar. Şêrken, şêrken, gelê xwişk û birayê dêja xweştirî şêrken. Gundiyê bêdengê meaşê te her 50 roj carekê denê. Gundiyê bêdeng bî dê kurêt mesûla qesra û qesîra ava kin. Gundiyê bêdeng bî dê gencê te bi zîndana ve bin. Qapa taziya daweta nav cergê sera reş da. Eva tu ew bû te gotî min telefonê Şemya men'e kirî. Elî Bapîrê dayne vê êdî kes li jêr asman vîdeo nekiriye. Ev semedê wê vîdeo bela bikin. Jinekê li barzan bû şêrken şêrken yanî çi bû ku biraderekî ew jî bû dibê yanî par vekin bela vekin aha bû dê ça dikin bû dibê dewke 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 muhîm yanî ev şêrkirin û ev parvekirina xema hemî mirova ye jineka pîrejin li barzan jî xema wê bû ku dê çawa şêr babetê me şêrken dest xweşiya wê kir. Tu tê de pirsî ya tu tê de heqê te tê te xanê, mafê te tê te xanê, tehdayê te tê te kinê, şerefa te tê te kinê û tu qebîl kî. Hevalê Teja, xwîşket min, ezîzet min, spasiya wan kesa dikeyn yên ku ev kurte vîdeoya me hinartîn, destxweşiyê li wan dikeyn, dê nukeyne ser babetê dixwe, babetê me cora û cor in, dê bawa ev nuke hindek vîdeoyê nî, wênên nî dê bi hewa pexş keyn, hîvîdar in bi dilê hewa bin. Ezîzet min, birayet min, Hîn hemî li Kurdistanê ne hewce ez ser vî babetî bavim ku ev e nêzîkî 80 roja ye miaş nehatîne danan. Miaş nînin, Bexda dibêjin nehinartîne, Bexda dibêjin me hinartîn. Ev babete zûrê kîr û dîn e û ev e heft heşt sal e xelkê di vê gêleşûkê de dijît û zerermendê serekî Xelkê me ye hejar e. Lê mixabin, mixabin ev bêdengiya xelk hilbijêrî di zora xwe re be. Yanî were tu kesek bî, tu, tu, tu fermanberê hikûmetê bî wek hemî cara me gotî 70 roja, 80 roja tu çiya dewama xwe bê pare û tu dey nekey û tu yê bêdeng bî, kewate an tu yê razî an Ew xîret li defterî ne tu daxwaza mafê xwe bikeyî. Yanî me gelek care got tu heywanekî birsî key ew heywan dê bizavê ket, dê herekê ket, dê hêrişekê ket da nanekê bi dest xwe re bixît. Bes tu yê bîrî xelkê me nizanim yê bêdeng e. Taybetî devera Behdînan ev bêdengî hewa bo çi ye, niyê hewa birsî dikin. Bawerî hewa bê dahatê Kurdistanê piştî neft ji rawestandî gel Tirkî ew nefta tîne derve û palavgehên yê navxweyî bi kar tînin, dahatê wê li geliyê gumrika têra hemî miaşên fermanberên Kurdistanê dike. Bes nevên bide çiko ew palavga û ew bîrê neftê dabeşkirîne li ser endamên xêzana van du binemalên gendel û talançî. Hêvîdar im, hêvîdar im xelkê me êdî bes xwe va tişta ve mijîl ket. Wefdek çû Bexda, wefdek ji Bexda hat, Bexda got dê deyn û be pele û nizanim çi. Ev hemî dirawin, ev hemî mijîl kirinin. Ev binemale, ev hikûmete biryara de hindî pişit dê para bi xwe kom ket û bi binemale xwe kem kom ket û dê te hêdî debirsî. Vîya tu ya razî ya razî be. Tu neyê razî, divê tu dest pê bikey, divê tu rabî ser xwe, divê tu şoreşekê bikey, divê tu serhildanekê bikey, divê tu bêjî ka mafê min. Eybeka geleka mezin e, şermeka geleka mezin e, bêxîreteka geleka mezin e, mafê te bête xanê û tu daxwaza mafê xwe nekey. Bi rastî bêxîretî ye, bi rastî bêkerameteka geleka mezin e, eger mafê te bête xanê û tu daxwaza mafê xwe nekey. Yanî eve eve heşt neh sale yê vê bi serê te tînin. Xizmetguzarî nîne, kehreb nîne. Tu fermanberî, tu yê çi şûr dikeyî? Hey vê xirê tu yê çi şûr dikeyî bi te meaş nîne. Direwekê bi te bike parê teyn. Nekene xetayê Bexda. Xetayê Mesûd Barzanî kurê te nîne. Xetayê kurê Celal Talebanî ne. Xetayê kesê dî nin. Hîn xwe ji ba rizgar neken dê halê ha vebît. Her çend demê nêzî Ya nêzîk bû dî mayî gavan. Ya nêzîk bû Emrîka pişta xwe tê kirî, Ewropa pişta xwe tê kirî. Bexda zextê lê diket. Roj bi roj Bexda zextê lê diket. A ji betal geleka nêzîk bî. Hewa dît. Hewa dît nama dî mayîkê ya Mesrûr Barzanî bo Joe Bidenî verê kirî. Hewa dît çi gotiye. Yê gotiye em ê li ser herefînê, em namînîn. Hewara me were. Eslen Emrîka û Joe Biden her bersiva wî nedaye. Ev e delîlê hindê ye ku dîmahîka wa ye. Dîmahîka wa tê tu hêştayê bêdengî. Tu hêştayê bêdengî her bijêrî hey hey hejarê xwe lî ser. Baş e bû bû nêbine te xilas. Mesrûr xwe dibêjit em xilas. Tu here bêdengî. Dê dest pê bike. Dê kerem bike rabe. Mesrûr xwe dibêje Amerîka em xilas em çûyîn em pîj bûyîn. Yarê dîmayîk hat. Amerîka cevayî nadet. Ê tu rabe. Dê firsete rabe. Firsete rabe. Vê firsete ji destê xwe neke. Bes e ezab, bes e bêmeaşî, bes e bêxizmetguzarî, bes e tu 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 bibînî berpirs û kuret berpirsa çawa dijîn û tu çawa jî. Ma ne bes e, ev e 32 sal e tê bi çavê xwe bibînî. Ev e 32 sal e tê bi çavê xwe bibînî. Ma ne bes e. Ma ne bes e. De rabe, rabe ser xwe. Ka xîret, ka şeref, ka keramat. Tu yanî ez tê nakim tu şermê ji zarokê xwe nakey ku tu tu tine şê rojê dînarekî bîne jûr ve ku bîte serê heyvê meaş tîne. Tu şermê ji zarokê xwe jina xwe nakey. Eyb e, rabe. Tu bê tu rabî. Ev ê bi dîmahîk ve çû xelas. Tu yê bînê çi dikin? Tu yê bînê çi dikin? Xişket min, ezîzet min, xelet me neken. Bes em divêt hewa hişyar kin, em divêt bêjin hewa bes e. Roj hat bes e, divêt rabîn, divêt rabîn û dest pê bikin. Hevalê têja, xişket min, ezîzet min, hewa hemiya dît. Çûn wa bû Bexda. Çûneka zelîl çi tiştekî çareser nake. Dibît meaşek bêne danê. Bes dubare ev tiyariya berdewam e. Ji ber ku ev desthilate divêt nemînît. Glopa kesk bû Bexda jî hate erkinê, bû dewrûber jî hate erkinê, ev e divê biçin xilas. Bi cihê te mijî dikin. Bere xwe dê bere xwe dê banqê te xelkê dolarê kiriye tê danan denevê dînarê denevê. Yê hemî şikila dikin yê va para kum dikin wisa hazir dikin ku dê ew para bi wan mînît û dê berin dê çite ji derve. Di serê wan bike vira kevît derve jî di serê wan bike vira kevît û dê bînin nêzîk. Di cihekî wekî nêçîrî ke serokê herêmê ye nêçîrvan nêçîrvan dê rojê min dît nêçîrvan taxa tu behsê gotî aborî serbixwî feşel nehînaya û û xetayet Bexdana û hikûmeta herêmê hemî îltîzamatê xwe yê dikirîn erê baş e. Nêçîr tu vê bû kê dibêjî? Yanî êkê wekî te nêçîr ka were êkê wekî te ku mameta pismamê te tu yê kiriye di goskî de tu yê kiriye di goskî de car car serê xwe tîne derve şeqekê lê dere te dikire ji jûra careka dî. Te heq nîne ferraşekî teyîn key tu serokê herêmê yî. Te heq nîne tu êkî fesil key te heq nîne tu herekekê bikey. Yanî çi maf bû te nehêlayne wek serokê herêmê tu yê her ku dibêjin yê yê ya wê te pişt percanî. Ya tu tê şirî dîfa'ê ji wan dikî. Ev ev xolîseriye û ev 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 wêranî hemî ewa ji ser wextê te dest pê kirî. Hemî ewa ji ser wextê te dest pê kirî. Hema xwe bêdeng ke alem bizanî çi destê te de nemaye mamê te û pismamê te tu yê tu yê tu yê dayelayekî. Yanî te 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 çi desthelat heye? Te çi nîne ku re bi Xwedê te desthelat ser Nebîlayê nemaye. Bi Xwedê Nebîla ji her hefteyê carekê her du hefteyê carekê ya gurzekî te didet. Bune em zanîn, em zanîn em ê dibînîn. Yani ya Nebîla bi serê te dînît û Îdrîs kêm e. Bêjîn, bêjîn çi bi serê te dînît. Herre herre yanî min min rêza bû jina hay bes xwedê tu neşeye jina xwe bê ço şeye pismamet xwe yanî em çi te bikin nêçîr. Hema xwe bêdeng ke ya te kirî destpêkê kesê nekiriye ha hesaba te geleka kîro dîr e. Geleka kîro dîr e. Nêçîr. Şinê tu tê dîfa ji Mesrûrî dikey. Ya rastî Mesrûrî xwişka Mesrûrî kê re bi serê te înay. Mesrûrî û Nebîla û Mesûdî û Wezî kê re bi serê te înay. Tu yê xwe dibînî ji bi serê te hatî. Tu bi xwe dibînî wez'ê te yê çilê hatî. Nê axiftiş te nê, nê ser û tebîrê ser û çavê te tav bin. Tu neavîjî, were rismekê xwe yê berî pênc sala bîne derve û yekê nûke bîne derve. Vîdeoyeka xwe berî pênc sala bîne derve û ya nûke bîne derve. Dengê hîna lê bes bes îmayê ser û çavê te, herekatê ser û çavê te diyar bi ku tu yê herifkî, tu yê perawêz kirî, tu yê tu yê pîç kirî, tu yê havê te pişt percanî. Hingî tê dike hewa jî qese kes kes nema li gel te nêçîr pismamê te û mamê te tu pîç kirî ya ne şiyan ken gel te bi rêka Nebîla Îdrîsî gel te kir. Ez şêm xwe bi babeta geleka ser bavim bes halê te têra te heye û ez naavim ez nabêjim bila bû careka dî bît bila bû careka dî bît. Hevalê têja ezîzêt min birayêt min ew hemiya dît îtîfaqa Iraqê û Îranê serladana baregayên hizbên Rojhelata Kurdistanê li Herêma Kurdistanê gehişte kîrê. Hewa hemiya dît çawa Mesûdî hemî. Firotin. Gotê rabin, meqeret xwe berdin, derkevin, derkevin em neşêne Îranê. Hemî derêxistin. Hemî derêxistin. Kak Rejder ew vîdyoya Hisên Yezdan Pena bû me lê bide ew ê vîdyoyê ya Hisên Yezdan Pena eku eku her herê nernere diket û dê paşê li ser babetî. و داگیرکەرانی کوردستان ئەوەیە نە بە ئەنفال نە بە شیمیاباران نە بە جینۆساید ئەم نەتەوەیە نابەزێت و لە سای خوێنی شەهیدەکان و بە بوونی کوڕانی ئازای پێشمەرگە کوردستان و کورد پارێزراو دەبێت تا ئەو ڕۆژەی کە ئاڵای موقەدەسی کوردستان لە هەر چوار پارچەی کوردستان لە کوردستانێکی یەکگرتوو و ئازاددا هەڵدەکرێت. ئەوە دیت ئەوە دیت ئەبو ئەبو سمبێل ئەبو شوارب ئەوە دیت حسێن چاوا چاوا نڕ نڕێت کە ئەکو کەمال کەرکوکی ئەو پشت طبعا ئەم حسێنە مڕاقێکی درستە یعنی ئەوی یا ئەوی بوو مەسعودی کری کەسێ بوو نەکریە ڕەژ و گەرماوی نەکریە یا ئەوی بوو بوو مەسعودی کری ئاز و گەرماوی بوو نەکریە بەرە خودێ بەرە خودێ چ بسەری هات یە چون یە چەک گیرین مەقەرەتەوە برین ها بەدینە کەمپەکە دەف خوشتە پەهەمی هەمی هاوت نەوێرێ یعنی برای خود چ سر حزب روشهلات کوردستان اینا دموکرات ایران کمال ایران همیا یعنی هین فێر نەبوون هین فێر نەبوون ساڵێت هەشتەیادا وەختێ بەری بەری ئیرانە کەتین هاتینە سەر مەقەرە تەواو و هین ئیبادە کرین ڕۆژهەڵاتە کوردستان مەسعودی و حزباوی هەوا چاوە باوەری خو جارە بادی مەسعودی ئیناوە هەوا چاوە باوەری خو بی خاینی خو فروش ئیناوە او خو خسر دستی برای خود این جارە کادی مقره توان الکولکان چلویدین خاکورکی دشتا برازگره دشتا حیات همه عدا حاجه این همه عدا این چور کرن و چک کرن این این کنه کرت کولانا. وقتی مد بوده باوری خود ندنوان طبعا ev tiştê bi serê hêzên Rojhilata Kurdistanê hatî ku partî nûke kirî û hemî çek kirin û hemî birin û hemî havet net kempa da me gelek pê nexweş e ji ber ku parçeka Kurdistanê ya Rojhilata Kurdistanê û hereka çekdarî ya siyasî li wêrê bo me ya giring e. Bes ew hizbêt Rojhelat ne hemî bes bihara pêtir ew ê Monîka Tajdar mesûlêt wan û qesir û qusîr heyên Kurdistanê ew hizb xwedan îrade nebûn. Ew hizb xwedan mebde nebûn. Ew hizb xwedan proje nebûn. Ew hizb kirêgirtiyet Mesûd Barzanî bûn. Kirêgirtiyet Mesûd Barzanî bûn bi xwe bi kar tînan şûreyî pê xilas tiro kirin derêxistin. Eva hizba ruha şoreşgêratî li def nebîye. Eva hizba ruha berxwedanê li def nebîye. Eger ruha şoreşgêratî û berxwedanê Kurdayetê serê va hizbê Rojhelat de ba, îrada xwe teslîmî hizbên başûr nedikir, teslîmî partî û yekêtî nedikir. Da nanekê birsî xûn tu wa çiya rabin, bedel ku bihên kevne Hevlêrê li Monîka sar bin û qesr û qusîra ava kin. Bes wa îrade nebîye, ew tu şoreşger nebîne, ew kilêgirtî bîne. Celawa dîmayî ka bi ev e. Dê kerem ke bila pijakê wa çiya bîn nexwarê. Vanê pejak ya li wêrê heyî. Dê kerem ke bila PKK ji wa çiya bîn nexwarê. Dê bila bihên. Çimku wan îrada xwe teslîmî Mesûd Barzanî nekir. Ew xwedan bawer in, ew xwedan mebde in, ew xwedan xîret in. Ew yê şoreşê dikin. Nebû para û pol û monîka û trimbêl û qesr û qusîra. Ew ê bo miletê xwe dikin. Dê kerem ke bila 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 biçin weş weş çiya bîne xwarê. Neşe bîne xwarê. Çimku xwedan îrade ne, şoreşgêr in, şoreşgêr in. Bes dê yekê wekî Hisên û Misên û filan û demokrat û komel eva hemî dê dê ba bed ba. Çimku bû para û pola kirî. Bû seferê ser behrayê kirî. Ewa dê çi bi serî hat? Min pê nexweş e wek şexis bes çarenivîsê her xwefireşekê ev e. Her hizbeka xwe teslîmî partî û Mesûd Barzanî bike çarenivîsê a ev e. Bila pişta hewa miletê hewa ve germ bît. Pişta hewa bi çiyayet Kurdistanê ve germ bît. Bila pişta hewa bi hizr û bîrêt hewa ya germ û girêdayî bîtin. Bila tu nanekê tirsî bixwî. Tu wa çiya re bî. Gelek bi te bi şereftir e tu tu biçî qozî û xanê xweş bixwî, teşrîb û tike kebab li Hevlêrê bixwî. A dê çarenivîsê te me bî. Bere Xwedê. Teb'en ew ê li gel wa jî. Endamê te ez nabêjim hemî. Bes beşekê zor ew in ew ê cerîme kirî li Îranê. Ew ê muflis Îranê. Ew ê metlûb li Îranê. Hemî ew in hatîne defwan û xwe muhafize kirî. Û beşekê ji wan jî ew in ew ê viyan bihêne Ewropa. Yê çi dikin çi nekin werine vîlayê Başûrê Kurdistanê herin li gel Hisên Pena Yezda û cemaetê wî heyvê hezar dolara wegirin sê sedeka çar sedeka bixwin êdî bixwin lêk den û piştî eme Tirkî werine Ewropa. Yanî ew ê li gel wan jî sedê not ser esasê baweriyê mebdeî nebine çek rakirî. Yanê trevê ji hikûmeta Îranê yan ya bixwe pir deng ve bêne Ewropa. Cawa dît çi bi serê we hat. Hemî kom kir, hemî cerîfek lê da, cerîfkek, cerîfkek. Lê ka Hisên Xudanê simbêle xwe tu li kî vey, tu li kî vey, tu li kî vey. Bes ez bêjim dîtina min, divêt ev tişte çêbiba, da miletê me yê rojhelat heqîqeta van yasî ba. Da yê dirist û neyê dirist jek cuda kin. Da şoreşgêrê dirist û neyê dirist jek cuda kin. Da bizanîn kê di xizmeta we de û kî di xizmeta we de yîne. Kê di xizmeta miletê rojhelat de ye û kî di xizmeta û berjewendiya Mesûd Barzanî û dijminê gelê Kurd de ye. Wek min got dê bila biçin pejakê derêxin. Dê bila biçin pejakê çek kin. Bi sedeha û hezaraha şoreşgêrên Rojhelatê Kurdistanê di nav rêzê wê de. Çin wa çek kin. Xwedê Mesûd Wêrît xwe nêzîkê wa jî ket. Ji ev babete yê giring bû ku em ser baxvîn ku em bi we bidêne diyarkirinê ku ew çi mal û çi mitan e. Hevalê têja ezîzêt min nêzîk va roja dê ya da referandûmê çêbît. Referandûm. Referandûm ew referandûma ewa Erdoganî plan bû dana da salê 51 ji axa Kurdistanê kevîte bin destê hikûmeta Iraqê carek xwedî û Mesûd Barzanî ew plan cêbecê kirî û bin dîwar û xwe firûşa dest bû diqutan. Her me digotê baba ve wisa nîne. Dostê Kurda Gotê babo we neken rawestin, Emrîka gotê we neken Ewropa gotê we neken, pizaraha xelkê rûşenbîrê Kurd gotê rawestin, rawestin. Bes plan ji Enqere derket bû tiviyaba Mesûd Barzanî cêbecê kiriba. 25 heyvê ew roja ew referandumê dê kere bike Mesûd Barzanî kere bike, kere bike. Pano te referandum kiribû dê kere bike pano ke biryara wî xelkî cêbecê bike. Kere bike biryara wî xelkî cêbecê bike. Ponê korê te rîsaleka û nameka bû Bidenî verekî de got em ê ser dîwarê herifandinê, em ê terifîn. Tanema were ponê were bi kar bîne vê karta referandumê. Di were bi kar bîne hey hey xudanê xîretê, hey xudanê şerefê, hey xudanê namîsê Mesûd Barzanî. Kere bike referandumê bi kar bîne. Di were bêje di dewleta Kurdî ragehînim. Dê were, bo te ew referandûm bû çi kiribû? Bi Erdoganî kiribû an bi rojeke wisa kiribû? Ca tu kurê xwe vire dike Bexda, birazayê xwe vire dike Rizan Çîrê. Fayde te nade yarî bi dîmahê kat. Yarî bi dîmahê kat Mesûd Barzanî. Yarî bi dîmahê kat. Tu bere xwe dit ev sala da çi tişt serê te hat? Û çê bi serê te têt û dê heyvê bê çi tiştê dî çêbît, tiştê meztir dê çêbît. Mesûd Barzanî tiştê meztir dê çêbît. The game is over. Yarî bi dîmahîk hat, yarî bi dîmahîk hat. Teb'en referandûm hemî wexta digot çekeke destê me de referandûm îrada milet ye dê kerem bike, dê kerem bike vê îradê bi kar bîne. Pa te çi lê kir? Te çi li vê îradê kir? Te kire bin pê xwe an ne? Xuda ne îradê. Hevalê têja nazdey heyva neh 2013. Nazdey neh 2013 Cafer Êmînkê tawanbarê micrim. Li nêzîkî xwaringeha Şindûxa gencek kelgel leyk û babet xwe bû li ser rûydaneke hatin û çûne ya nizam ka berî trombêla Cehferê rakiribû, dîfra çûbû horenek lê dabû. Tirasînî Cehfer Êmînkî destê xwe hêriş mer'î bankî teror ket roja nîvro. Ke endamê serkirdatiyê Partî Demokratê Kurdistan e bi serokatiya Mesûd Barzanî. Cafer Êmingî te ev cerîma kirî, te ev tawana kirî rast e. Sulte destê te de bû, mehkeme hîn in, hikûmet hîn in, hizba te ye û tu yî û emsalê te ne. 40 hewa nayê te kinê, hewa dey bavê te wa înan bi xurtî hewa hinde pare dane vê ha pê pê bêdeng kirin. Lê ev tawane dê her ya zîndî bît, ev cerîma te kirî dê her mînît. Cafer Êmînkî, dîmahîka te û hizba te ya têt. Dîmahîka hewa ya têt dê tu kî ve çî? Dê hêrişmer ê ruha wî hêt te siza det, ruha wî, wijdana wî dê hêt te siza det. Cafer Êmînkî ji bîr neke ha. Çunku me tu ji bîr nekirî, malbata hêrişê tu ji bîr nekirî. Dadgeha gel tu ji bîr nekirî Cafer Êmînkî nazdeyî neh 2013 te ew genc teror kirî li Dihokê. Çi te nekir, çunku dadga tu yî, hikûmet tu yî, desthilat tu yî. Bes dê nêzîk, dê nêzîk gehiye sizaya xwe Cafer Êmînkî. Te gelek tawanet kirî, te gelek cerîmê dayî, te îmza bû kuştina terora gelek şoreşgêra kirî ha em hemiyayî dizanîn. Cafer Êmînkî tu lijda emnî dabûyî. Te gelek îmzayet kirî filanî teror ken, filanî teror ken, filanî teror ken. Cafer Êmînkî dê nêzîk, dê nêzîk çav bi çava kevin. Hevalê têja ezîzêt min, xîşkêt min, birayêt min, biraderek me ye heyî, ezîzek me ye heyî, navê wî Welî Selah Mîranî. Welî Selah Mîranî biraderê me ye û dostê me ye, demeke min ha jê nemaye. Nêzîkî çend heyveka ye, ez nizanim têlefona wî hatiye guhartin, jimara min berze kiriye. Eger te gul min heye kekê Welîd peywendiyekê bibike, telefonekê bo bike, karekê zarûr min ê bi te heye kekê Welîd. Welîd Selah Mîranî eger tu bişêyî kak Rejde rismekê wî ji dana ser kak Welîd peywendiyê bibike meşûlê bê keyî. Hevalêt hêja û ezîzêt min, birayêt min, xwişkêt min, babetê me. Li tevda Press Plus li Youtubê û li accountê min Mekî Revend her wisa li tevda Press Facebookê jî tête belavekirin. Li sê ciha li heman dem tête belavekirin. Xwişkêt min, ezîzêt min, birayêt min. Hîn gelek xêr hatin û ser sera û ser çava. Em sê ciha belave dikin ji ku em erizî hêrişayne û lêdana û rîportayne em bêjin heke cihek çû cihê dî bila bînî rast e bînerê me belave dibî ser sê ciha dê bînî vêre kêmê li pêş vêre zêdeyê li pêş. Em mecbûr în. Ev e tektîka me ya xebat û têkoşan û micadela me ya li dijî. Dijminî dijî Mesûd Barzanî dijî vê desthilatê ew te birsî diket, te têhnî diket, te bê meaş diket. 32 sala yê hukmî li Kurdistanê dikin ji wêraniyê zêdetir me nedîtiye. Bi sedeha gencê me hatine terorkirin, bi hezara gencê me di şerê navxweyî de hatine kuştin û terorkirin. Destê me do bide mala roja we ya nêzîk bît, dê ji nav çin, namînin. Dê milet bi ser kevît. Xwîşkên min biryara xwe bidin. Hişyar bin. Ev heyvê tên gelek giring bû me. Ev rojê tên gelek giring bû me. Guhrînê bi rê ve, guhrînê bi rê ve, tiştê mezinê bi rê ve dê bi ser kevît. Ezîzên min, xwîşkên min, birayên min dê hêne Barzana xoşewîst devera Barzan. Teb'an Nav mala şêxa da, da em bêjin mala şêxa da, yanî navê eyalê Şêx Ebdûselamî bît, yê Şêx Ehmedî bît, yê Mela Mistefayî bît, yê Babûyî bît, nav vê binemalê am giştî da telaq nîne. Nabît. Te jina xwe nevêt jineke ser bîne. Bes ewa te nevêt nabê tu telaq dey. Te nevêt gel bijî û gel bibînî dê xanekî bigirî cuda key û dê mesrefa wê dê bes peyva telaq nîne. Defa telaq nîne. Haleteke telaqê çê bi heya mêdî ketake halet e. Her çedewa pê nexweş bû bes kir. Ew jî mehrûs aiz. Barzanî ke dayika wî navê Leyla xişka Mesûd Barzanî ye. Layekî dibîte neviyê Mela Mistefayî, layekî ve dibîte neviyê Şêx Ehmedî. Mehrûsî xêzana wî kiça Nîhadî bû. Seydayê Nîhad Ebû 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 Şîfa û Ebû Ebû Sefa. Ebû Şîfa, Babê Şîfayî, Babê Sefayî hewa dî neqla dî me sibselî îna heftê çûyî. Babê Şîfayî, heyla, heyla, walla ya babê min ba da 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 sat tifa kemê. Erê walla, ha babê min ba. Babê Şîfayî û Babê Sefayî. Xêzana Mehrûsî kiça Nîhadî bû. Kiça Nîhadî bû, yanî kiça xalê wî bû. Nebiyo hêla. Hêla ew Mehrûs piştî hate girtin heft heyva. Hate berdanê. Mehrûsî vê dîmayîkê çû bi xwe kiça hejarekê Barzanî xwest. Bapîreyê Misir gel Sanî ew çûn ew jin bi xwest ke kiça feqîrekê Barzan ew bi xwe xwest û Îran. Teb'an berî jinê bixwazît Kiça Nîhadî telaq da. Kiça Nîhadî berî hingî peyveke telaq da, eva êkemîn haletê telaqê çêdibît. Telaq da û xilas manê nabeyna Leylayê û mêrê wê Aîzî û Mehrûsî wan û gel Mesûdî ya hîç. Ma ew Leyla girt xîşka Mesûdî sê roja ket hepsê ve û Mehrûs heft heyva û hîç peywendî nemaya û hîç gelek û dijî neaxivin. Îna ew bû Mehrûsê ew telaq da mehkemê û telaq da û çû jina hejarekê Barzan bi xwe îna. Teb'an gelek dilê wan nebû, mesela dilê wan nebû mesela telaqê bû zêdetir û çû jineka kî îna ji mala şêxane îna çû feqîrek bi xwe îna. Destxweşiyê lê dikey, pîrozbayê jî lê dikey. Teb'an Xwest û piştî ku bi du roja veguhast. Min pisyar kir bi wisa bi sur'et bi lez. Gotî mala da muşkîla bû mala bîkê çêneke. Şê bi çina dev û tehdîd kin û bêne lê vebin. Yanî çarşemiyê baz bar dikem xwest û înê kire dawet. Piştî ku bi du roja ekser kire dawet. Da çi tehdîda lê nekin da lê venebin. Îna çi kir ê neşiyan xilas tada bû jina wî. Çûn bavê kiçkê yê gazî kirî. Kê Seydayê Weysî ew ê tirtirî yê gazî kiriye te bû çi kiça xwe dayê ê gotê ma çi bikem ê tatîlê dixwastî Sani'ê hatî Misirê hatî bapîrê wî hatî bavê wî hatî wek her kesekê tatîlê dixwastî kiça min min jê dayê çi tê de welhasil dibê de bêjê me pisyara we bike gotê wellahî min ev nezanî heke ez kiça xwe bideme şî bêm pisyara hewa bikem. Xwe milet hemî kiça xwe dere şî wê jina bi kurê xwe tî kes pisyara hewa nake. Dibêje bişe ez bêm pisyara hewa bikim. Elmuhîm wê gotê bavê kiçikê here ma xilas taze bê jina mehrûsî. Vêca eve bo gelek ana xweş bû. Yê çûn çikî dî bere xwe de eqliyeta eqliyeta jengî ya pîs ya gemar. Du birayê kiçikê li Mesîfî êk li mekteba Mesûdî şût kir êk jî bi Xwedê nizanim muhîm li dev kurêt Mesûdî şût kir li wêrê wek pêşmerge birayê kiçikê yanî xizmêt Mehrûsî şût kir her dukêt gazî kirîn û her dukêt fesil kirîn kir derê xistîn. Tu bere xwe de vê eqliyetê Mesûd bextê Xwedê babo wellahî Hitlerî eve nekiriye. Wellahî Saddamî eve nekiriye. Ê ew çi zanê ji van tişta xîşka wan babê wan xîşka wan ya DAIŞ'î ya daye mehrûsî. Ew li dev hewa şûn dikin. Dê boçî wan derêxin. Dê boçî wan fesil dikin. Eve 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 çi qanîn e? Eve eve çi yasa ne? Eve çi urf û edet in? Yani eva hîn dike bi rastî li dinyayê hemiyê nebiye eva çi ye mişilî gulê ba. Yê çûn birayê kiçikê her duke derê xistî. Bavê wê jê gazî kirî yê gulê te wicî kiça xwe daye. Erê hîn dînin. Eqlê hewa serê hewa heye Mesûd te û kurê te. Eva çi dikin? Eva çi dikin? Vêca yê derê xistîn her du genc in, yê li wêrê şûn dikin eva çend sal e yê derê xistîn. Awsa lê hukimraniyê kin. Awsa eva ye eva ye kurdayetiya te, eva ye rêbaz. Eva ye rêbaz. Li lawên halê xwe yê dibînin. Vêca sed nava jî bû Joe Bidenî vireket kurê te caba wî nade. Diherin diherin destê Soran Umerî li Bexda maç kin. Ew ê hewa digote tu xaîn û xwefiroş î. Deyî Mesrûrê kurê te li Bexda çira çû defî? Eve jî Seydayê Seydayê Weysî. Teb'an mala Nîhadî Aşkira, aşkira xebera dine Misirî, bêne Mehrûsî. Dibêne Ayîzê bavê Mehrûsî. Bi eşkera li hemî ciha bêjnê û dibêne herin bêjnê me xeberê digotînê. Eyanê Nîhadî xebera dibêjte li hemî ciha, li hemî ciha. Ê baş e xwe Mehrûs û kiça te Nîhadî êkê nebûn jî bi êkû du kiryan êkû du telaq dayî. Ev halete milyonayê te li dinyayê çê dibin û çi ne. Çi te eyalê xwe berde kulana xebera dibêjne Ayîzî û Misirî û û Mehrûsî ku kiça we telaq dayî. Ya rastî tu gelekê bi exlaqî nîhat, tu gelekê tu gelekê şerîfî nîhat. Eyle nîhat, eyle nîhat, eyle nîhat. Ev jî mesela bû. Dihêne çiraxan, çiraxan, xêzana, xêzana Aştî Hewramî. Hemen Aştî Hewramî zar bêwî li miletê Kurd dayî û paret wî birîn û xwarîn wî û jina wî. Kes sê nekiriye wezîrê neftê. Wezaret çenta wî dabû. Ere wala. Parêt wî xwarîn û zarbê wî lê day û û û ew nefta Kurdistanê hemî kire kire diyarî da vê şerîkê û şerîka ewî jî komîsyon bi xwe werdigirt û şirînî werdigirt û bû milyarder û trilyarder û yê çûye Ewropa bes Aştî Hewramî da vê me te Aştî Hewramî Aştî Hewramî nêzîk nêzîk dê xeberekê xweş te jî gulê bît. Nêzîk nêzîk dê dadgeheka geleka mezin te gazî ket. Min ha jî heye, min ha jî heye. Bes ev tefasîla nebêjîn bes aştî tu jê di nav lîstê de, tu jê di nav lîstê de. Tu jê di nav lîstê de aştî. Bêje ev çira ye? Bi hîle berî salekê îna Kurdistanê. Çiku pare gelekê ser navê wê cê çêker bi hîle ve îna muhîm revît. Da bi revît. Zayî de girin xilas ew bû çend sayteka û çend ciheka axift û dengê xwe belave kir û gel hindek zayta hasil ku ez a dest bi serim û eneşem derkevim û hasil heta dîmayîkê. Muhîm ev ê jinê Bi rêka hindeka ji Kurdistanê revî. Vî demî jî me behs kir ku wê revî. Bes bo min vê dîmayîkê diyar bû ka şêwazê revandina wê çawa bû, taban şêwazê revandina wê hindekê partiyên baledest ke zêbarî ne, dest li gel revandina wê hebû. Ya biriye Mîsil, biriye Rebîe, Ya biriya nav Heşd Şe'bî de ewilî, piştî ya biriya wa eşîretê Sinna, piştî ya daxilî Sûriyê kirî, piştî Sûriyê ya biriye Tirkî û li wê rê revî hatiye Elmanya. Di maleka Ereba de ew kesê ew revandîn û birîn, yanî ne revandîn, yanî ev ê qeçaxçî ew birîn. Teban wa qeçaxçî bi xwe jî nezanî ku ev e kî ye. Piştî yê zanî ku ev e çiraxan e û milyarder e û wisa wisa wisa. Heke îhtîmala xwedê bi xwe her girba got bi îla parekê mezin. Vêca vîdeoyeka wê ya girtî ya li maleka gundekî ereb a cilket reşê dikirînê û ya telefona xwe vebijî. Lê vîdeoyeka wê ya kurt e bû me girt bû lev bû bû me virê kirî û ev çîroka çûna wê jî bû me got. Teb'en Ew zêbariyê destê de ku reva dî Xalid Xalid Mesûdî ne yanî ji wê wê mecmûê ne. Ez dê wê vîdeoyê jî nûke bi hewa lê dem. Kak Reşder ew vîdeoya çira xwe jî lê bide bê zehmet ya kurt e yanî her bû zayîn keve ev jine jî tawanbareke ji ber ku parê vî miletî gelekê destê wê jî da. Wê destê mêrê wê yeke vijî da aştî da. Kerem ke. Ewa dî temale têja ew vîdyo di heyna babetê xwe yê dî. Babetê me yê dî kesekî hey bi navê Leşkerî Mîrxan Barzanî. Leşkerî Mîrxan Barzanî berî sê salan min live vekir, tip telefona min kir hate. Layfe min da. Leşkerî Mîrxan Barzanî behsê kurê xwe kir ka çawa di zîndana Zerka de hate îdamkirin destê Heresê Mesrûr Barzanî de. Hate Tlayfî de û telefon kir û axift û behsê tişt xwe jî kirin. Min piştî hingî min peywendî gel hebû. Yanî min çêkir û peywendî û tertîbat û yanî ew hat û Tlayfî jî de dibêjitin ku ez ê peywendiyê kem û dê melûmata deme te û dê hû kem û dê hû kem û dê hû kem. Em dê berî hingî wê vîdeoyê lê deyn paşî dê hê li ser babetê wî axivîn û çarenivîsê wî axivîn. Kak Rejder vîdeoyî Leşkerî lê bide. Dest pê kiriye tu babê şehîd Siyamendî li Dihûkê tu tavî kerem ke. Belê. Kerem ke dest pê bike kerem ke çêroka xwe bêje. Xwedê xal xwedê heça bêje yek lêkî xirabtir e. Heça bêjin yek lêkî xirabtir e. Belê. Erê wela bêje min zor tişt le nekeye belê paş dibû te bêjim rojekê dibû te bi xira tişt bêjim. Kurê te kurê te hatibû îdamkirin yan şehîd bûye kurê te? Aha kurê min ew kir, kurê min îdam kir. Li Fînlanda bê bo şerê DAIŞ'ê hatiye ve. Aha belê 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 têgeştim şinî min zanî. Bibore min şinî min min zanî min zanî kîşke rast bêjî rast bêjî. Rast bêjî. Feqîr kurekî feqîr kurekî muhterem. Mixabin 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 mixabin. Qur'an xwînê nivêşke li li sijna Duhokî li sijna Hewlêrê bî bira Duhokî dizî ve bira wêrê wêrê Li wê îdam kir. Bo yanî sebeb çi bû? Çi gotiye? Gotiye tevba wî çi bû? Wela çi sebeb eve eve xalê min xwedê ku xwedî niyetiye vi male vi male ya fêr e heta kurdekî nekujî heta êkî nekujî uca çi xwedê xew dê nake vê heftiyê xwedê tê bia şer hene eve têre şer bû xalê min Belê belê belê. Heta sala em tûşî him aşîre. Ev ez xwe Barzanî me ez çend sala nav mala we bû. Ez Tu Barzanî, tu Barzanî. Ez teqrîben 79 nav mala we bû hata nûke. Tu Hata ku kurtê min kuşte. Tu kîj gundê Barzaniyayî? He? Tu kîj gundê Barzaniyayî? Ez jî Sumerî me. Sumerî. Û kurê te hate girtinê û îdam kir. Tuhma wî çi bû? Bû çi îdam kir? Bû çi, çi gotiye? Ev çi ye? Walla dijmin te çi bû xalê min? Wallahî buxtanî û bêbextî û ew şevê rojekê ew heresê Ew heresê Mesrûr ye dê ew birayê we. Rojekê çûm çûbîne ser mala we saet pêncê spê dê lêde belê lêde. Sê çar nefer çûbînê. Wela wir wir çavgêk raweşandî vê ketbî. Temam bî. Temam bî girt da hefs ew çi mehkeme ew çi tişt qet bas me nekir qet qet qet. Belê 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 belê. Erê wela. Em zanîn zulmeka mezin e ser hewa ser miletê Barzan. Em min gelek caran behs kir. Mama xelî zulma li ser me heye li ser kes nîye. Waya waya fe'len. Yanî xelkê me xelkê me vê tiştê nizanî bes deqekê xalî. Xelkê me ya ji me ve hema me min jî ez jî ew hizir dikir. Min digot Barzanî hemiyet zengîn in û hemiyet xweş in û hemiyet high life jîn. Bes ez piştî çûme di nav de zulma li we tê de kirine gelekî meztir e ji ya me ha. Dengê tolê li dûrê xweş e mam dengê tolê li dûrê xweş e ku tu nêzîk bî kes bi me naçî. Waya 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 waya. Mixabin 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 mixabin. Erê wela mixabin sed heyf û mixabin. Erê baş e baş e mam çavê te maçî dikim em înşallah careka dî axivîn û dê zêdetir li ser vî babetî axivîn û Xwedê jê razî bikin. Ez ez zor ez ez zor tişt dizanim xal. Belê. Ez hînî hînî tiştê min heye kes nîne. Belê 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 baş e xalê. Ez nav mala we bû çend sal ez ê nav mala we bû ez her tişt dizanim. Baş e baş e ser çavet bin ser serê min ser serê min. Erê wêca. Belê. Te şolay xizmetek. Bes min mêje ez ku dê ew peywendî bi te vekem min min pê nedixwesta peywendî bi te vekem çend e mêje heye. Belê. Eve du sal e sê sal e. Xwedê bike bike xal em tivet bikin em em dîwarê tirsê bişkenîn tivet em em bavîn tivet em rabîn tivet em bêjîn. Xwedê dîwarê tirsê û mirsê niye dîwarê De çi dîza dil mekin ma de çi dîza dil mekin. Em em çavşorîn em çavşorîn em em di mirdîne em koyleyne em hemîne me hemû tiştê bi ser xwe qebûl kirin me bêxîretiya xwe ser xwe qebûl kirin û xilas. Me bêxîretiya li ser xwe qebûl kiriye. Madem ku însana bêxîretî li ser xwe qebûl kir, Xwedê ji bo mirovê çi nake? Belê ku tu ku tu bêxîretî li ser xwe qebûl nekey, ku tu zulmê li ser xwe qebûl nekey, Xwedê jî dê alîkariya te ke. Belê Xwedê di ala de madem ku mirovê zulm li ser xwe qebûl kir û heme tişt tehemil kir û heme tişt ew kir û hebû wan kir, uca Xwedê ji bo mirovê nake. Ev e. Uca ez dibêjim hey êkil kunekê û Tu tu li Ewropa û meselan ez Tirkiya û êk li Îranê û êk li Nerwîc û êk eve eve eve. Çênabe dibe kiyanek bête çêkirin Iraqê da dest pê bikin xirve bin wekû bijî kiyanek bête çêkirin. Bi navê Xwedê mezin û dilovan ez di hindek behsê behsê me hatiye kirin gotî leşkirî çû leşkirî naçe qisêt miletê barza bete derê bû kes ez ê gemekî axifti ew hind bi hindî min diye axifti min ê gotiye me kî ji behsê mela min bi hindî bi xwe re me kî ji bi hindê kir min gotiye behsê mela Mistefa yo behsê Xwedano kes neke behsê Şêx Ehmed neke behsê Cemedanê Sûrî neke ev min a gote ez he barzanîşim ez ez he min min xizmeta Mesûdê kir ez he diye Mesûdê ji ez çi re xebera ji nabêjime Hiç min çi ne civîn dayne ne qise ne çi. Bes hindî nihênî û tiştê ku dinik min dît bi Xwedê hêşta min bo beşerê Xwedê venegîra. Eve ez û eve heme dinya. Kurên min xele min eciz e. Kurê min ên min tura ye. Kurê min ên min tura bî biçûkên min xelên min tura bî ku ez ê axifti. Ez bi xirabî naaxifime. Hiç min navê kes nedaye. Ne bi xirabî û ne bi çakî, ne navê aîleyê, ne navê ke. Hindî surrê di nav mala Mesûdê de dê têre dabin. Bi ku biçûkê din nizanin. Jina min nizanê, kurê min nizanê. Hindî nihênî tiştê têre da, yê di nav mala Mesûd da ku min dît bîto min nizanê bîto. Ez navê ne navê biçûkê aîlê hiç vê Qur'ana ku kurê min lê xwendin navê beşerê Xwedê min nedayte. Li gora Şêx Mihemed bi gora Xwedane bi gora Mela Mistefa jî min heta nûkeş navê beşerê Xwedê li nava mala Barza nedayte kes. Bes min ê dizanî kurê min ê kuşt û xilas. Eve min nazanî min çêdî jî nezanî ez behsê kurê xwe dikim ez behsê kesî jî nakim. Min jî gotî bila bikujin, bila bikum ez xwe dikuş ba. Belê bila gas min kir ba pisyara min jî kir ba eş. Eş eş ba baba da min jî dil xwe sot ba. Da min jî fikrey nekir ba da min jî eş eciz nebe ba me. Ne xwe xir biçûkên min ê bêjin da me ez bikujim ba Mesûd çi em xir qurbanî Mesûd dibîn. Hevalê têja, ezîzet min, hewa dît leşkerî. Ev xuya hatî, ev xuya hatiye li gel min, bi layfî de û bi elenî axiftî û dê melumata de me de û tişta de me de û dê kem û dê kem û dê kem. Rastî peywendî çêbûn. Çi daye min çi nedaye min ew di navbeyna min û wî de ye. Ez nabêjim. Lê piştî hingî wî vîdeoyek belava kir û gotî înkara hindê kir ku me peywendiya bi mekî kirî gotî min carekê peywendiya bi mekî kirî ew ji min ê gotiyê civîna nebêje Mela Mistefa û Şêx Ehmedî Dersoka Sor. Taban dera ke teva xwe dît kovî çi gote min layfî de ha. Hîvî ki ku layfet min hemî tescîl kirî ne. Yanî Facebookê me biçin YouTube çî çi çi çît bila biçît. Hemî tescîl kirî ne sê ciha jî em qezin tên. Nisxa got panqê jî da. Da bimînît. Vêra leşkerî taban zulmeka mezin a lê hatiye kirin. Xilam biye xizmetkarê mala Mesûdî wa biye sala 79 heta 2016. 79 heta 2016 yanî 20 37 40 sala mala wî de xizmetkarê wî bûye. Babê wî her wesa. Kurê wî ji Finlanda zivirî te ve jinê dînîtin û ew xizmet xwe lêk dikevin şerek çêdibît kurê wî xizmekê xwe dikujît. Yanî şer yanî muşkile çê muşkile aîlî bin. Ew bi kurê wî digirin hukum dikin. Li Hevlêrê jî nahêlin bene sicina zirka Dihûkê. Bes ew ê hatiye kuştinê xizmê wî, du birayê wî heresê şexsiyet Mesrûr Barzanî ne. Êkî ji wan navê Kawa Eşqî ye. Heresê şexsî ne. Bêne Mesrûrî em qebîl nakin bi hukmî û mehkemê. Em divê xîna xwe vekin. Mesrûrê serokê hikûmetê bere xwe dê bere xwe dê vejerî me. Dibêjî te heresê xwe herin bi xwe sicnê ve bikujin. Mesrûr, mehkeme, sicin, qanûn, yasa. Te çawa te heresê xwe herin wî bikujin sicnê ve? Ma tu tu çi tiştî tu îsabey, tu şeqawê kolanay, tu serserî, tu çi tiştî? Rastî tu serserî. Eva beş serseriya tê te got bine reîs. Ya tu serserî Mesrûr tu yê bê reîs. Te gote eşqî here ku eresê te here bi xwe Siyamedê kurê leşkerî sicnê ve bikujin. Ji mehkemeyê hukm kirî muebet. Muebetê hukm kirî. Yani bere xwe de eqlê wan, bere xwe de, bere xwe de hewar. Ev eqlê jengiyê pîs û tu yê bêdeng. Kurdo, kuro bes bêdengî hilbijêrin beraber van va xayîna, va xwefirûşa, va pîsa bes bêdengî hilbijêrin. Bes bêdengî hilbijêrin. Rabin, rabin, rabin. Çû ya va nema dîmayîka wa ya têt. Dîmayîka wa têt rabin. Bibêne ser babetê xwe leşkerî. Mijo leşkerî ev zulme li hate kêdê piştî xizmeta 40 sala xilamînî dikir bi wan. Vîdeoyek çêkir min çi negotiye me kî dida min çi kiriye o sirret û el defir û sîkê min da kes dizanî jina min ewa dîna vîdeo. Hemî diraw ewa wî. Ewa ewa bêjtin sirr hemiyet vêre da. Xwedê sirr hemiyet vêre da. Oye vêre da. Elmuhim. Leşkirî çunku însanekê bêîrade ye, bêkeramet e. Dîmayî got dîmayî got baba min ev bikem bêhme mala xwe min çi nebit. Em herek mala xwe çi nîne. Yê nûke li kîrê yê Selahedîn û Mesîfî û Hevlêrê. Zivrî ve bes efû ken. Yanî bere xwe dê kurê wî kuşt. Tehdayî lê kir. Ew hate derve. Ez malê xwe dirêj kir. Dîmayî got bes min efû ken zirrima ve. Taban gelek kesê tu sayê tê nav çarak malê jî de ha. Dibînî kamerayekê yaxiye xwe kire bedîlê Mesûdî. Salê duwekî mekî Amedî bi toza wî re nagehin. Hind bînî ser a hindê ku efû ke bi çiteve sefera ku dihûkê biket dê xwe şikênî kura eyb e kura şerm e. Şerm e walla şerm e 32 sal e min min mirovê xwe neyîtîn. Bo min a muhîm e. Ez ê li vê Almanyayê cinsiya Almanyayê ez ê li vê Berlînê yê hemî seb serê me tînin min hîç xwe aş yê dî ezîz te nînim ew ê berî min çû birayê min. Me gelek carê gotî ev ê şoreşê ev ê xebatê qurbanî pê divêt te bigirin te îşkence te te biqutin bihên mala te bisojin wekî hatî mala min sotî da min eyal ve bi saxî ve bi agirî bedere min. Çend cara muhawelet kuştina min ê dikirî nahêlin ez şûr kem nahêlin ez ez peşê bi serbest derkevim û li Elmanya li Berlînê. Me zora adiye me divêt va biguherîn. Me divê desthilatê ji destê me wergirîn. Ev ev çeple lêdanê naçin û tu lejê desthilatê ji destê me wergirî. Îla tu xebateka, têkoşaneka ya ya mezin bikeyî. Te bawerî bê têkoşanê hebî, tu qurbaniyê bideyî. Girtin bila bê me girtin, kuştin bila bê me kuştin. Bila salên wekî min ji nav biçin, hezarên wekî min ji nav biçin xwe bikene qurbanî da miletek rizgar bî bi azadî bijît. Da milet bi azadî bijît. Bavê min rabe bax ve. Me'lim, mamosta, muwazif. Tu neaxivî daxwaza miaşê xwe nekey dê ev e mînin. Dê kurê te yî sibehî bîte muwazif dê bîte palê pêşî bo van. Rabin. Rabin baxivin. Rabin daxwaza heqê xwe bikin, daxwaza şerefa xwe bikin, daxwaza namîsa xwe bikin. Leşkirî. Leşkirî te çi kiriye tu çi dibêje min efû kin. Kurê te yê kuştî. Kurê te yê kuştî tu çi çi dibêje war min efû kin dabê me dabê me Dihukê dabê me Îmsa dabê me Hevlêrê. Ji eva jî seydayê leşkerî bû. Yanî yanî 40 sala xebat kir kurê wî sicnê ve kuşt, îdam kir. Bes gotê me efû kin bila bes dê hê me be. Der xilamînî hawa jî kim. Der xilamînî hawa jî kim. Bes bicarê bi xilamînî jî qebîl nekiriye. Yê rezîl kir havê tê wara. Hevalê têja, ezîzêt min, qişkêt min. Hotela Robar ser ava Rêzan li devera Barzan ew hemiya dît berî salekê bazbar ket kêrtir bû. Mesûd Barzanî biryar da ku mezbeha wê tijî sab bikin û îna sab kir û me hemiya belave kir û taban ew mezbeh ya Seydayê Nêçîr û Sîrwanê Pilingê Reş e. Dostê Hêlîlûvê. Findeq ya wa ye, şûle pîç û mîç tê vedikirin. Muhîm çûn sab kir. Sab kir û me hemiya jî ew kir û taban ê biryar day ne hikûmet bûye. Hikûmet ji eleqa tê ve nebûye. Biryareka Mesûd Barzanî kurê wî Mistefayî bûye, Miçey ya Miçey bûye. Hêza dija terorê birê, hêza dija terorê birê ew ê û û bo zanîn xelat wê rojê tu wêrê me bû xelat. Xelatê berpirsê qebrê Mela Mistefayî li gel dosteka xwe di xorfê ve bû. Tu wêrê ve bû. Bêjin Xwedê bi derbê kurt revî xwe avê terîbayî û çû layê dî. Dane eşkera bît. Nezanî ku dihêne wêrê. Eva jî xelat ya kirî. Vêca xelat dê nika sebedê temam kim dê şîn zû tirsî. Wî vat dewêrê sab kir û aw kir. Hindek resim ji dîr ve hatine kêşanê. Wextê çûne ji ve ew dije teror. Çûne jûr ve, wextê derketîn ew kamerê çavdêriyê di jûr ve hey di hotêlê ve. Mîmoriyê we hemî îna der ro gel xwe bir. Bû Mistefayê bir, kurê Mesûdî û da Weysî berpirsê parastina giştî. Yanî mîmoriyê kamerê çavdêriyê di hotêlê birine verê. Dêvêje were Weysî. Min tê bigihîne. Ne ez tê digihim. Bes were Weysî dewrberê xwe pisyar ke û here babê xwe tê bigihîne. Ew mîmorî ew ê li defter çawa gihişte def min? Kê daf me kî amêlî? Çawa da def min? Eva delîlê çi ye? Mîmorî li defter bî diweysî û nusxek bo min bihêt. Delîlê çi ye? Delîlê hindê ye ku hîn lawaz in. Delîlê hindê ye ku xelkê barî bianîne. Delîlê hindê ye ku ew ê li gel te şû bikin û li gel te radibin û li gel te dirûnin û li gel te dixwin û li gel te vedixwin. Tu nevêyî. Bawerî jî bi te nîne û dema ew roj têt û saet sifir têt, ew dê gayê te kêşin û te girin û te kene zîndanê ve. Ji ew memorî bo min hat, ez dê Ebrûkê bi hewe hindek resma belave kim, hindek resma dê bi hewe belave kim, kak ez de carê de belave nekim heta ez bêjime te. Dê hindek resma belave kim û heftiya pê dê vîdeoyê belave kim, vîdeo. Teb'en vêre ev vîdeoye ez dê bi kar înim dijî dezgahê dije terora herêmê. Çunku ev dezgahê dije terorê ji layê Amerîkiya ve yê hatiye meşexkirin û para lê serf dikin da dijayetiya DAIŞ û terorista kir. Ev dezgehê dije terorê de'ma wî nehatiye kinê û meşex pê nehatiye kinê tu biçe ser hotêleka sivîl xelkê medenî, jin û zarok û biçîk li milê te wan bi derêxî û şeqalê bi dê ji hotêlê bi derêxî û li kîrê? Li Rêzan devera Barzan. Ew vîdyoya li destê min de. Wate hîn pala bi jinka û biçika dadan ew ê di hotêlê ve çûyîn bi xwe bigerin. Xwe hemî pîçatî li wê nebû, hemî dipîştînin. Tat nekin ne pîçatî li wê re bes xelkê dijî çû wê rê. Ev e ew hêza dije terorê. Û bi emrê hikûmetê jî neçûne. Emrê Mistefayê kurê Mesûdê çû. Min çey. Kak Rejder wan wênêt hotêla Rûbar bo me hindeka lê bide. Kerem kin. Ev ew wêne. Baş berê xwe bide. Dê vîdeoyê helqa bihê dê bi halê dem. Cara bêt leyfa bihê dê bi halê dem. Kak Rejder ew wênane lê bide. Bêje ev mîmoriye çawa geşte destê min Weysî çawa geşte destê min ew ya ehwal şexs medenî û cinsiya Iraqîya te û xêzana te ew jê matîn bes ma wişe ez te bala vekim Are wala Dika tevê de bu te birêkin Bêje ev mesela Wê hotêlê bû û mêmûriyê wê hotêlê bû. Hewa dît. Dê hema xaleka dî ew jî min jêdereka heye ya jin e ya li serê reş. Ev li ser daxwaza wê ev aftê ez dibêjim hûn. Yanî ew ê yê ku dem de wisa a wî de wisa bêjî. Hez dikim Weysî Gulê bît. Jêdereka me ya heyî li serê şor bo min car cara resma digirît, vîdyoya digirît, hat dû çûnê tu wan bo min dibêjît, tiştekê giring hebî bo me dibêjît. Cara dî bo min vîdyoyek virê kiribû ji Mesîfî bû serê şor. Vê neqlê vîdyoyeka kêşay li serê şor bû Mesîfî berî bigehîte Seytera Derbotkiya. Seytera Derbotkiya. Rast e çûl e, çi diyar nîne, bes ew ê li wê rê dizanin. Tu bi xwe dizanî çimku girtina vîdyoya li wê rê zor a, qedexe ye û telefonê bi kamera nînin yanî ev e ya ew diket mijazifeka geleka mezin e. Ev vîdyoya bo min kir girtî jêdera min a berêz a ezîz silav û rêz bo te divêre silav û rêz. Yê gotî belaveke ji kerbê te wê da û bêje ev e jêdera min a girî ev tişt e. Da bi diriyet, da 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 bi heliyet. Ez dibêjim bi hevalê de û dê bêjime Weysî Kengî dê Munîra û Urfa ji Emerîka zivirin? Dibe ku emanetekê min e li wê li gel xwe înin. Û li dîvayika bernameyê dê vejîne hewa. Kak Rejder, ew ê vîdya serê şor jî lê bide ewa jêdara min a ezîz bi min virê kirî û gotiye ji kerbê te wê sîda bala veke û dê hêşta tişta virê ket. Li dîvayika bernameyê eger me çi ji bîr nekî bît, Dê bejîne birayê xwe, ezîzê xwe, xwiştikê xwe, dîmayîka vê desthilatê ya nêzîk bît. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.